Jin jiyan azadî. Şehîd namirin. Şehîd namirin. Şehîd namirin. Meşiyan. Nagîhan Akarsel bi gelek kesan û Tevgera Azadiyê Kurdistanê re ji bo jiyanek. Heval me nû bihîst ku heval Nagîhan Akarsel hatiye şehîdxistin. Ji Akwador em ji bo jinên Kurd û gelê Kurd ya şoreşger re. Ew ê dimeşînin. Hezkirina me bi heval Nagîhan û hemû jinên têkoşer ku hat. Hemû qadên cîhanê de karîbû bikira şoreşek. Qada siyasî û diplomasî ya ku jin jê hatibû dûrxistin, ya ku bi fikra sîstema desthilatdar dihat birêvekirin, jinan îro pêşengtiya wê kir û dengê qirîna jina û gelan li Bakur û Rojhilatê Sûrî gihandin tevahî cîhanê. Qada leşgerî ya ku qadekê ewqasî dûr bû ku jin tê de li dijî sîsteman, li dijî kesên ku wê bê îrade bike, ji bo xatirê ku bibe parazvanê jinan û bibe parazvanê gelê xwe, jina tê de pêşengtî kir û bi avakirina yekîniyên parastina jin bo modêleke nû ji bo tevahî cîhanê û li ji dêvla hemû cîhanê li dijî hêzeke terwer, hêzeke wekî DAIŞ'ê şer kir û serê tevahî cîhanê û tevahî jinan bilind kir. Qada civakî ya ku jin tenê tê de ku wekî amûrekî berdewamkirina jiyanê nikare bibe pêşeng. Di şoreşa 19 Tîrmehê de jinên pêşeng vê zihniyetê şikenandin û li qadê guhertin û veguhertina civakê pêşeng bûn. Ji ber ku dijmin baş dizane çi şoreş, çi tevger, çi rêxistin ku jineke bi rêxistinî pêşengê wê be wê muheqeq serkeftinya wê be. Ji vê vê bîr û baweriyê û vê zanebûna wan em bêjin di demeke ku ewqasî hesas projeya me ya ku li dijî desthilatdariyê ye dik nakeve bin berjewendiya desthilatdara de ewqasê êrîş ser te hate kirin û taybet jin tê hedefgirtin. Dixwazin bi hedefgirtina van pêşenga ji me çi bêjin? Eger hûn ê bibin hêzek ku dengê jinan, dengê azadîxwazan, dengê demokrasiyê bigihînin cîhanê, hûn ê bibin hedefê me. Namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Li ser navê Rêxistina Jin Kongreya Star, Jineolojî, Meclisa Malbatên Şehîdan, em di şexsê Şehîd Zîlan de, Şehîd Zeyneb de, Şehîd Jiyan de, em hemî şehîdên jin yê ku di oxira azadiyê de canê xwe feda kirin û bûn qurbana kiryarên hovane yên dewleta faşîst. Di serî de wekî rêxistinê jin, wekî hemî jinên ku dilsoz û dildarên azadiyê ne, em van êrîşên ku li ser pêşengên şoreşê di şexsê jinên tekoşer de rojane yê ku dewleta Tirk van kiryara bi ser serê wa ditîne bêyî teredut, wekî hemî rêxistinên jin em van bûyerên han bi tundî ne'let dikin û şermezar dikin. Heger îro dewleta Tirk ya faşîst, neyarên gelê Kurd, neyarên şoreşa ku bi pêşengtiya jina azad hatiye naskirin, heger dewleta Tirk biryara tunebûna me dabe, em wekî jinên Kurd, wekî jinên cîhanê em careke din soza zindîkirina xwe nû dikin. Çalakiyê ku me ji bo hedefgirtina jinên pêşeng li dar xistibû, wê îro li vî konê han wê bi dawî bibe, lê ema li qadan, li kolanan, li ku derê bê xwestin wekî jin coşa me, îradeya me, çalakiyê me wê tu kes nikare tune bike. Ji ber wêna soza me bi şehîdên me re, bi kesên ku pêşengên vê şoreşê û di şexsê wan de şoreşa Rojavayê Kurdistanê, şoreşa jin hatiye naskirin, wê tu kes nikare îradeya jina azad, vîna jina azad bişkîne. Ji ber wê hedefa dijmin ew e ku nirxên vê şoreşê di şexsê jin de binpêk bike. Ji ber wê peyama me wekî rêxistinên jin. Wekî hemû jinên ku dilsoz û dildarên azadiyê wê tu kes nikare vîna me, îradeya me bişkîne. Bi jinekî, bi zarokekî, bi dayikekî şehîda mabe em vê xetê naberdin û em ê tu carî jî ji dû doza şehîdên xwe ve negerin ji ber ku rast e. Şexsê heval Zîlan de, di şexsê heval Zeyneb de, di şexsê heval Jiyan de şehadeta me, şehadeta wana ji bo me bi êş bû lê ema soza tolhildanê di dilê me de meztir dike. Soza ku em xeta wan bernedin di dilê me de deha bêhtir dike. Ji ber wêna û ji bajarê Hesekê em dengê xwe digihînin hemû cîhanê, hemû saziyên ku qaşo bi mafên mirova ban dikin ku li beramberî van kiryarên han, van êrîşên ku di şexsê jinên pêşeng de pêk tîne, li beramberî van sûcên han êdî ji cîhanê re, ji saziyên mafên mirovan e em dibêjin bes e ji bêdengiya we re. Çavê xwe vekin ji êrîş û kiryarên ku dewleta Tirk bi ser serê vî gelî de, bi ser serê jinên pêşeng de pêk tîne. Bes e ji bêdengiya we re. Bêdengiya we tê wateya ku hûn jî şirîk in bi van kiryaran re, bi van êrîşên ku li ser zarok û jin û gelê herêmê de pêk tîne. Ji vê derê em çalakiya xwe ya kon ku me du roja danîbû em bi dawî dikin lê ema em çalakiyê xwe, Rêze çalakiyên xwe, meşên xwe, daxuyaniyên xwe em bi dawî nakin. Yek, heta ku ev êrîşên bi ser serên gelê herêmê de sînor jê werdayîn û heta ku em bikêjin maf û tola van şehîdên xwe em bistînin. Û ji vê derê jî careke din em peyama xwe bi nû dikin ku jinên Kurd, jinên herêmê ne di dîrokê de û ne di roja îro de teslîmiyet ji xwe re qebûl nekirine û wê tu carî jî qebûl nekin. Em soza xwe bi Şehîd Zîlan re, bi Şehîd Jiyan re, Şehîd Zeyneb re em nû dikin û em dibêjin em ê heta talî wekî jinên heyî tola we rakin û şopdarê xeta we û rêça we bin. Û di dawî de ez dibêjim tu kes nikare îradeya jina azad bişkîne, wê her tim slogana me Jin jiyan azadî be, Jin jiyan azadî be, jin jiyan azadî be. Jin jiyan azadî, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî. Şehîd namirin, şehîd.